Bi hevkefta hatina Roja Cîhanî ya Afretan, Rêxistina Jinê ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya ahengek li nivîsgeha PDKS'ê ya li Kampa Domîz li dar xist. Bi beşdarbûna hejmarek ji jinên rêxistina PDKS'ê û heval û layengirên wê û bi beşdarbûna Hemed Emîn Ebas û Diya Dîwan endamên Komîta Nawendî ya Parta Demokratîk Kurdistan Sûriya û çendîn dam û dezgehên mîrî û hikûmî yên li Kampa Domîz û li demhijmêr di do piştî nîvro û piştî xoleyek bêdeng li ser giyanê pakrewanên Kurd û Kurdistanê û serwerê pakrewanan bavê netewa Kurdî Mistefa Barzanî û Îdrîsê Herdemsax aheng dest pê kir. Îro wek hûn zanin cejna jinê ya navnetewî ye. Miletê Kurd jî zêdeyî 40 sala ye ku vê cejnê vedijêne. Îro Partî Demokratî Kurdistan Sûrî cejna jinê li Domîzê çêkiriye. Tiştê gelek cida îsal şer sal me xwest em bidin xuyakirin azadiya jina Kurd ku azadîkî siruştî ye, azadîkî tebîî ye, ne azadîkî normal e, ne azadîkî zêdeyî jina Ewropî jî jina Kurd azad e û me ser vê yekê jî gelek dîkomentê tarîxî çi di mecala ziman de çi di mecala şoreşa de çi di siyasetê de me gelek nimûne dane xuyakirin. Amadeyên berêz, xwîşk û birayên hêja. Di ahengê de hejmarek ji çend binemalên şehîdên pêşmergên Rojavayê Kurdistanê yên ku giyanê xwe kirine gorî axa Kurdistanê hatin xelatkirin ji aliyê Rêxistina Jinê ya Parta Demokratî Kurdistanê Sûriya Tayê Domîz. Vê rojê de ez dikarim bêjim ino jina Kurd giha astekî ne ino azad e mana kelîmê azad e. Yanî wek bêjê hê gotî jêr divê yanî. Hê nêrîna mujtema jê re kêmî ya zilam e. Gelek tehdayî ser hatiye kirin. Heta niha sedê jinan gotî nizanin bixwînin binivîsênin. Heta niha dehê jinan lêdan heqê we de tê kar anîn. Weke dî jî bi şikil am em bêjin ino siyasetê de erê hinek jinan cihê xwe girtiye bes ne hemî jin heta em bêjin meselen jina me bi şikil am azad e. Bi hatina boneya Cejna Cîhanî ya Afretan gelek aheng li nava kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê hatin lidarxistin û tê de pîrozbahiya jina Kurd kirin. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.